گوندê çel oğlî gundekî Kurdiyê li Rojavayê Kobanê dikeve bi 35 kîlometra û 7 kîlometr li Rojhilatî Cemê Ferhat dikeve. Xwe ew ji gundên Cemê Ferhat in. Ev gund taybet li ser sînorê Bakurê Kurdistanê dikeve û jêr dibêjin Tirkiye. Çandiniya darê fisteqan dikin û nêzî 7000 darên fisteqa lê hene. Karê çandiniyê dikin bi hemû cûreyên xwe û xwedîkirina ajalan jî dikin. Ev agahî gihîştin me ji hêla Hoger Çel oğlî wez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê îro dîrok hevdê meha çarayî 2025 silav û rêz ji milletê me re li gundê Çel oğlî û hemû Kobanê.